Di heyama her du hefteyên borî de 15 balafirên barhilgiriyên Rûsî gihan bingeha serbazî li gundewarê parêzgeha Laziqiyê. Ji alîkî din ve Îranê di rêya balafirekî de nêzîkî 100 leşker û efserên xwe şandin Şamê paytexta Sûriyê ji bo bi rengekê fermî beşdarî şerê li Sûriyê de bibe. Li gor ajansa France Press ku di heyama her du hefteyên borî de rojane balafireke Rûsî barhilgir digihe bingeha Himeymîm ya serbazî li balafirxaneya Basil Esed ya navdewletî li parêzgeha Laziqiyê. Piştî ku ew balafirên Rûsî barê xwe vala dikin, ew bar di rêya kamyonan re ji balafirxaneyê tên derxistin. Ji alîkî din ve rojnameya Rai ya Kuwêtî ragihand ku li gorê rêkeftinekî di navbera Rûsya, Îran û Hizbullah de di vê hefteyê de balafireke barkirî bi 100 leşker û efserên Îranî gihan Şamê paytexta Sûriyê ji bo beşdarî şerên li Sûriyê de bikin. Her wiha odeyeke hevbeş di navbera hêzên Rûsî, Îranî, Hizbullah û rejîma Sûriyê de hatiye avakirin û li gor wê odeyê di deverên Sûriyê di navbera wan hêzan de were parvekirin. Ku hêzên Rûsî wê beşdarî şerê rastixwe li parêzgeha Laziqiyê û Hema û çendê deverên Helebê de bibe û dê hêzên Îranî parastina Şama paytext û Der'a û Quneyterayê bikin. Her wiha wê hêzên Hizbullah berê xwe bidin Humsê ji bo di demê bê de êrîşî deverên ku dibin kontrola çekdarên Eniya El-Nusra û Daişê de bikin. Ev e demeke rejîma Sûriye balafirên şer yên Rûsî di şerê xwe de bikar tîne ku berî du rojan Emîndarê Giştî yê Hizbullah Hesen Nasrallah ragihand ku destwerdana Rûsî di şerê Sûriyê de fektereke erênî ye. Wê di rojên bê de bandoreke pozîtîv di şerê Sûriyê de bike yê ku ev e 4 sala berdewam dike. Tevî nerazîbûna Washington li ser şandina Rûsya ji çekan ji bo rejîma Sûriyê re. Lê Rûsya berdewam e bi şandina çek, leşker û balafiran ji rejîma Esed re.